دوه li bajarê New York li welatê Amerîka Grupa Welatên Piştvan ji Sûriyê re ku ji 23 welatan her wiha rêxistinekî navdewletî taybet bişandina alîkariyan ji bo Sûriyê pêk tê, civîna xwe bi serokatiya welatê Amerîka û Rûsya bêdawî anî. Li gor ku Stîvan Dîmistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê ragihandî ku ew civîn gelekî dirêj bû û tu encamên serkeftî jî bi dest nexistin. Li gor Dîmistura ne agirbez û ne jê şandina alîkariyan û parastina karwanên alîkariyan çareserî jî re hate dîtin. Şanderê navdewletî her wiha ragihand ku dema bê gelekî giring e ji bo Sûriyê û eger tu çareseriyên siyasî nehatin dîtin, wê astê şer û pevçûnan li Sûriyê gurtir bibe. Ji aliyê xwe ve John Kerry wezîrê derveyê welatê Amerîka piştî ku civîn bi dawî hat ragihand ku ewan bîroke li gel Rûsyê gengeşe kirin û dibêje ku ew ê berdewam bin di danûstandinan de li ser rewşa Sûriyê lêbelê dibêje himeta waya îro ji duh kêmtir bûye ku bigihên turêkeftinan li gel Rûsyê. Ji aliyê xwe ve Sergey Lavrov wezîrê derveyê welatê Rûsyê di kongirekî rojnemavanî de ragihand ku civîna wan tu encam bi dest nexistin lêbelê ew ê berdewam bin di danûstandinan de li gel Amerîkayê. Di derbarê rewşa Sûrî de her wiha daxwaz ji opozisyona Sûrî kir ku hin gavên avaker bavêjin li ser xaka Sûriyê ku nehêlin rêxistina Cebhet Feth Şam an got rêxistina Al-Nusrayê rewşa Sûriyê istiqlal bike û deveran bêhtir kontrol bike li Sûriyê. Tê zanîn ku di roja sêşema borî de ku heman Grupa Welatên Piştvan ji Sûriyê re civînek li New Yorkê li dar xistin ku tê de John Kerry daxwaz ji Rûsyê kiribû ku qedexefirîn li ser deverên dibin kontrola çekdarên opozisyona Sûrî de li ser balafirên rejima Esed were farizkirin û Rûsya jî ew daxwaz red kiribû. Zêd Hesen Ark